Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Navê te çi ye? Navê min? Na, navê te. Navê min Erê, navê te çi ye? Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Navê wî Bawer e. Tu hişt be. Tu çend salî? Ez? Ez 28 salî me. tu 28 salî. Erê 28 salî me. Ew 28 salî ye. Ev ki ye? Va. Erê, ew ki ye? Ev. Hevalê min e. Ki ye? Hevalê te ye, ki ye ew? Azad e. Navê wî azad e? Erê, navê min Azad e. Erê navê wî azad e. Tu ji ku yî? Ez. Erê, tu. Ez. Erê, tu ji ku yî? Ez jî Dêrsimê me. Dersim. He. Dersim. Ev nav tu ne ye? Çava tuna ye. Ez tere dibêjim. Ez jî Dêrsimê me. Kura dersim mersim tu ne ye? Heye. Ez jî Dêrsimê tên. Ka bisekine. Dersim. Ha! Tunceli. Tu ji Tunceli. Çiğli. Tunceli. Na ez jî Dêrsimê me. Tamam mı nivisan? Tu ji Tunceli. Dersim mersim tu ne? Tunceli. Allah. Hevalê te ji ku ye? Ha. Tu Erê. jî Ez. Erê tu lê ez ji bawer dipirsim. Hevalê te ji ku ye? Tu jî ku yî? Ez ji Dêrikê me. Ew jî Dêrikê ye. Ew ji derik çi ye? Derik merik tu ne? Derik yani deriye pıçık. Çawa tu ne? Ev çi ye? Tu ne? Bisekine. Derik. Ha! Maliki. Tu ji Malikiye ye? Na, ne Malike, Dêrikê. Na, Dêrikê ye. Tamam derik merik bardın. Maliki. Allah. Bavê te ji ku ye? Yeviye. Ete. Bavê Yemin. te ji ku ye? Bavê min jî Dêrsimê. Bavê te ji Tunceliye ye. Dêrsimê ye. Tunceli huş be. Te ji ku ye? Emin? Erê bavê te ji ku ye? Bavê min jî ji Dêrikê ye. Bavê wî jî Dêrikê ye. Bavê Azad ji Malikiye ye. Tamam. Çikiye ye? Malikiye. Heşmen tamam. Bavê te çi karî dike? Bavê te çıkar dike. Ete. Yemin. Bavê te çi karî dike? Erê bavê te çi karî dike? Bavê min çıkar... Welat parêz e. Welat parêz çi ye? Bavê te çi karî dike? Karî wî çi ye? Welat parêz nekare. Dêrsimê ye welat parêz e. Tamam. Welat parêz. Ha tamam. Bavê te korucu ye. Bavê te korucu ye. Bavê min welat parêz e. Şirvan e. Tamam welat parêz yani korucu ye. Na, welat parêz şirvan e. Şirvana Kurdan e. Heş be tamam. Bavê te welat parêz tünel vedere. Korucu ye tamam. Tu bi Allah İngilizî Allah. dizanî. Heş be. Tu bi İngilizî dizanî. Ez. Erê. Na, nizanim. Tu bi İngilizî dizanî. Na, ez İngilizî nizanim. Hevalê te bi İngilizî dizane. Hevalê min bi İngilizî dizane. Hevalê wî jî bi İngilîzî nizane. Tu jî bi İngilizî nizanî. Ez jî bi İngilizî Hûn her nizanim. du jî bi İngilizî nizanin. Tamam. Na, İngilizî Hûn nizanim. bi Almanî dizanin. Almani. Ev jî zimane. Hûn bi Almanî jî nizanin. Hûn bi Çînî dizanin. Ev Arapkî zane bawerim. Hûn bi Çînî jî nizanin. Hûn bi kîjan zimanî dizanin? Hûn ne bi İngilizî de nizanin. Hûn bi Almanî nizanin. Hûn bi Çînî nizanin. Hûn bi kîjan zimanî dizanin? Kurdî dizanin. Em bi zimanê Kurdî dizanin. Kurdî mirdî tu ne ye? Navê zimanekî xweşik bêjin. Kurmancı. Zimane Kurmancı xweşik çi ye? e. Ew tu ne?
Zanzaki. Zamaneki normal bejin, normal. Ha. Yani İngilizce, Fransi, Türki, Arabi, Almani, İspanyoli ev zamanı normalin. Kürdi çiye? Yani Kürdi ne zamanı? Kürdi ne zaman? Tüne kardeşim, tüne. Çava ne zamanı? Kürdi tüne kardeşim. Kürdi bece Kürdi ne zamanı? Erzan. Na yeve zamanın. Yeme zaman ne zamanına? Kara bir zamanı insanan bir peyve, hoşki bir peyve. Çı Kürdi mürdi. Şudu be kuru. Karata. Din mi ye? Tego çi? Hum kijan zamanı dizanin. Ez çi binivisinim? Zamaneki ki insan jevdu fahm bikin. Ha, az ji bota bejim. Em Kürdin, am bi zamanê Kurdî dizanin. Ne bisti tu? Yani hun ji güney doğini û hun bi zamanekî dipeyvin ku kes jê fahm nake. Zamana ki peyvin ku kes şey fam neke. Şimdi ev kesin ev fam dike adama kas bağır dikim. Na? Lê ew naxwaze fehm bike. Tu ne xazi fam bike? Ew naxwaze. Va güney doğuye, va korucuye, va zamane, va Tamam ne ben nisan zamane. bese. Tiştek kaç de biram işte Kürdi rabijim mürdi Kurdi. tüne rabin. Tamam herın. Projek vere maleme zani vere Kurdistani. Şunu akçı beji güney doğu. Kurdistan Mürdistan tüne. Vere işte rabijim. Tuye bineri. Doğu kuye, güney kuye, Kurdi kuye, Kurdî Zalaki heye kuye, Kurman tune, geçiye. zaman heye tune. Vere. Kadro kıymeti de başlanın vere. İroj em ê fêr bibin bê mirov çawa dibêje ka gelo mirov ji kîjan bajarî ji kîjan welatî tê. Melê? Pirsa me çi ye? Em dibêjin tu ji ku yî? Tu ji ku yî? Hûn dibînin? Eri. Wekku bi İngilîzî dibêjin where are you from? An jî bi Fransî dibêjin tu viens d'où? I am from Kurdistan. Baş e tu kurmancî tê çawa bibêjî? Aha. Ez be Kurdistanım. Na. Mirov ji yê bikartîne. Hûn dibînin ku bi İngilîzî from tê bikaranîn û bi Fransî jî du tê bikaranîn, hingê bi Kurdî jî em ji bikartînin. Em dibêjin ez ji Diyarbekirê me. Ez ji Diyarbakır'e me. Ez ji Mêrdînê me. Ji Mêrdînê me. Bawer tu ji ku yî? Ez ji Dersim'e me. Azad tu ji ku yî? Ez ji Colemêrgê me. Ez ji Duhokê me. Ez ji Duhokê me. Ez ji Duhokê'ye. Ez ji Amediyê me. Ez ji Amêdiyê me. Ez ji Amediye me. Tu ji Amediyê yî. Ez ji Qamişloyê me. Ez ji Qamişloyê me. Tu ji Qamışloyê. Ez ji Mehabadê me. Ez ji Mehabadê me. Ez ji Mehabadê me. Gava ku mirov neyniya bikartîne mirov çi dike? Tiştek neke. Her car mirov neyê lezîde dike. Melê? Hûn dibînin ku dîsa em lêkere bûyînê bikartînin. Ez ji Colemêrgê me. Me dibe lêkere bûyînê. Hingê mirov dîsa neyê tîne, nava hevokê mirov dibêje ez ne ji Colemêrgê me. Ez ne ji Colemêrgê me. Ez ne ji Diyarbekirê me. Ez ne ji Diyarbekirê me. Tu ne ji Diyarbakır'e yî. We fam kir? Eri. Ez. Erê tu ji ku yî? Ez ji Dersim'e me. Dersim. He. Dersim. Ev nav tu ne ye? Çava tunaya. Ez tere dibêjim. Ez ji Dersim'e me.
Kura Dersim Mersim tüne. Heye. Ez dersim etim. Ka bisekine. Dersim. Ha! Tunceli. Tunceli. Şiili. Tunceli. Na ez dersim eme. Tamam mı Nivisan? Tunceli. Dersim Mersim tüne. Tunceli. Allah. Havale teşkuye. Ha. Ere. Ez. Ere tu le ajü bavar dıpırsın. Havale teşkuye. Tuşkuyi. Ez ji derikê me. Ev derik ye. Derikçiye. Derik merik tüne. Derik yani deriye pıçık. Çava tüne. Ev çi? Tüne. Bisekine. Derik. Ha Maliki. Tuş Malikiye'ye. Ne malike derike. Na derik ye. Tamam derik merik bardın. Maliki. Allah. Bave teşkuye. Yeviye. Ete. Bave Yemin. teşkuye. Abi mi dersim ye? Bave te ji Tunceli'ye. Dersim ye. Tunceli huşbe. Teşkuye. Emin. Ere bave teşkuye. Bave min jî ji derikê. Abi ji derik ye. Bave azad ji Malikiye'ye. Tamam. Çikiye? Ye? Malikiye. Huşbe tamam. Bave te çıkarıydık. Abi te çıkardık. Ete. Yemin. Bave te çıkardık. Ere bave te çıkarıydık. Abi mi çıkar... Velat Paris'e. Velat Paris çiye. Bave te çıkarıydık. Karivişiye. Velat Paris ne karı? Dersim ye Velat Paris'e. Tamam. Velat Paris. Ha tamam. Bave te korucuye. Abi te korucu. Abi mi Velat Paris'e. Şirvane. Tamam Velat Paris yani korucuye. Na Velat Paris Şirvane. Şirvane Kurdane. Huşbe tamam. Bavete Velat Paris tünel vediri. Korucuye tamam. Tüb Allah İngilizce Allah. dizani. Huşbe. Tüb İngilizce dizani. Ez. Ere. Na nizanım. Tüb İngilizce dizani. Na yaz İngilizce nizanım. Havale tabi İngilizce dizane. Havalemin bir İngilizce dizane. Havale wî jî bi İngilîzî nizane. Tüjü bir İngilizce nizanı. Ez jî bi İngilîzî Her nizanım. tüjü bir İngilizce nizanın. Tamam. Na İngilizce Hun nizanım. ba Almani dizanın. Almani. Ev şu zamanı. Hun ba Almanici nizanın. Hun bir Çini dizanın. Ev Arapki zane bavarım. Hun bir Çinici nizanın. Hun bir Kijan zamanı dizanın. Hun hep İngilizce nizanın. Hun ba Almani nizanın. Hun bir Çini nizanın. Hun bir Kijan zamanı dizanın. Kurdi dizanın. Em bi zimanê Kurdî dizanin. Kurdî mirdî tine. Navê zimanekî xweşik bêjin. Kurmancı. Zımanak Xweşiye. haşke. Ew tune. Zazaki. Zimanekî normal bêjin. Normal. Ha. Yani İngilizce, Fransız, Türkî, Arabi, Almani, İspanyolî ev zimanê normalin. Kurdî çi ye? Yani Kurdî ne zimanê? Kurdî ne zaman? Tune kardeşim tune. Çawa ne zimanê? Mane Kurdî hebûname ye. Mani ne ye?